Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka li Washingtonê silav û rêz. Mijara me ye îro ew e bijarên vegera penaber û koçberên Sûriyê. Cîgirê Wezîrê Derve yê Sûrî Feysel Miqdad berî çend rojan got, Vegera penaberê Sûrî ji bo Dîmeşqê xemeke sereke ye û her kesê bixwaze wê hikûmet vegera wî hêsan bike. Rêveberiya Xweser a Herêmên Kurdî jî dibêje herêmên bin destê wê aram in û dixwaze xelk vegere. Lê veger ta kîjan astê mumkîn e? Piştî serkeftinên hikûmeta Sûriyeyê li dijî opozîsyona çekdar niha nêzîkî 60 sedî ji xaka Sûriyeyê kontrol kiriye. Rejîm dest bi banga vegera xelkên koçber dike û ji bo vê yekê jî Desteya Hevsengiya Vegera Koçberan Derve damezrand. Hejmareke mezin ji penaberên parêzgehên hundirê Sûriyeyê di salên 2012 û sêzdan de ji ber dijwariya şer xwe li herêma Kurdî girtin. Penaberên ku li herêma Kurdî bi cî bûne, Beşê herî mezin ji wan di nava bajaran de bi cî bûne û beşeke din jî di hundirê kampên kantona Cezîrê de ne. Li kampa Erîşê 10,061 penaber ji Dêra Zorê ji wan deverên ku jêr kontrola rejîmê de hene. Li gorî lêkolîna hevbeş ya Rêveberiya Kampa Erîşa û Ajansa Navnetewî ya Penaberan ku 80 ji sedî ji wan penaberan di metirsiya vegerê de ne. Ebû Elî Ehmed yek ji penaberên Dêra Zorê ji bajarokê Gireya ye Ku niha jêr kontrola rejîmê de ye ew bajar, metirsiya wî ji tolhildana mezhebî û biçekkirina neçar nahêle ku vegere bajarê xwe. لا رجعة نهائيا طالما موجود النظام بها مستحيل الرجعة. Veger ne mumkîn e, heya ku rejîm li wê deverê be em nikarin vegerin. Ji ber jiyana mirovan di metirsiyê de ye. Kîjan xurt vegeriya ew naçar kirin bibe çekdarê rejîmê. Yanî tu ser destê wan winda bibî. Xurtên navbera 18 bo 40 salî Ew naçar dikin bibe çekdarê wan. Yan jî veger ne mumkîn e. Ya tetewuع ya mustehîl er-rec'a. Li aliyekî din, hejmara herî mezin ya welatiyên Sûriyeyê ku koçberî herêma Kurdî bûne di nava bajarên herêma Kurdî de bi cî bûne. Hesen Salih Helebî ji taxa Sukerî ya bajarê Helebê ye, di sala 2012 li gel malbata xwe penaberî bajarê Qamişlo bûye. Birêz Helebî ji Dengê Amerîka re dibêje ew li bajarê Qamişlo bi ewlehiyê dijî û ew di vegerê de mijûl nabe. Ana min Heleb min Sikkerî min heyê Sikkerî. Ez ji Helebê me, ji taxa Sukerî me. Em pênc malbat koçberî Qamişlo bûn. Hinek derbasî Tirkiyeyê bûn û hinek li Qamişlo man. Me ewlehî li vê derê dît. Pas ji Xwedan re ev der ewle ye. Ji Helebê baştir e. Ez venagerim Helebê. Rêveberiya Xweser a Demokratîk ji bo yî penaberan zagonên pêwîst jî derxistiye. Rêveberiya Xweser tekez dike ku têkiliya biryar û zagonên wê bi biryar û zagonên rejîmê tune ye ji bo penaberan. Kenan Berekat, Hevserokê Desteya Hundirîn ya Kantona Cezîrê ji Dengê Amerîka re daxuyanî da û got, Biryara vegerê û manê ya penaberan bi xwe ye. Yanî ew serbest in ku bimênin ku herin. Yanî heger rewşa herêmên wana, herêmê ku jê hatin rewş aram bû û kete haleke ewlehiyê de û îstiqrarê de, bêguman baweriya me de ew wek gotikî otomatîkiyen ew ê vegerin yanî. Ew vegerin ser erdê xwe, ser malê xwe, ser karê xwe wana. Yanî ew jî heta li vê astê jî belkî cihna de jî heta niha mêvandar in yanî aliyê herêmê me de. Ser vî esasî mafên çûnê û derketinê destê wa de ye. Li gorî raporta rêxistina Human Rights Watch ya 2018 ku ta nîvê sala 2017 bêtirî şeş melyon penaber di hundirê Sûriyeyê de hene. Bi sedema şerê navxweyî li Sûrî, wêrankirina bajaran û hilwişandina pêdiviyên bingehîn yên bajaran û her wisa metirsiyên ji tolhildana mezhebî û biçekkirina neçar sedemên sereke ne ku piraniya koçberên Sûriyeyê yên ku li herêma Kurdî bi cî bûne biryara vegerê nadin. Ji bo bernama mêvan û mijar Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo. Her çendî rewşa ewlekarî baş be jî wê pêwîstî bi gelek tiştan hebe da ku baweriya bi vegerê bibe bijarek li ba xelkê Sûriyê. Roja îro ev mijar ta kijan astê ji aliyê welatên herêmî û civaka navnetewî ve tê gotûbêjkirin. Ji bo ronîkirina vê mijarê em bi xêrhatina sê mîvanan dikin. Barzan Îsa niwênerê berê yê penaberan li Herêma Kurdistana Iraqê ku ji parêzgeha Duhokê tevlî bernamê dibe. Dilşa Yûsif nivîskar û rojnamevan ku ji welatê Swêd li welatê Swêd dimîne û ji Sûriyê jî ji bajarê Qamişlo çalakvan Îmad Yûsif bi me re ye. Hûn her sê jî bi xêr hatin bernama mîvan û mijar. Kekê Îmad. Em ji cem te de dest pê bikin. Tu li Qamişlo dimînî û em dizanin jimareke berbiçav a bêşûnwarbûyan li wir heye. Gelo tu dibêjî kes li banga hikûmeta Sûriyeyê wê were û vegere war û cihê xwe? Silav û rêz kekê Saleh ji te re û ji mêvanê te yê hêja û temaşevana re. Bi rastî li mijara penabera de penaber bi xwe her miletekî me hebê, her miletekî Sûrî hebê dixwaze vegerê xaka xwe bieyşê. Lê penaber îro ne di destê xwe de ne û biryara wa jî ne di destê wa de ye. Rast e belkî penaberê ku beşdar îro li Qamişlo dieyşin û dixwazin vegerên lê damanet dewleta Sûrî, rejîma Sûrî de ti daman nedane ku penaberekî neyê hundir û vegerê xaka xwe û neyê ji derve vegerin. Ev dimênê bi çi ve girêdayî? Dimênê girêdayî bi dewlet û hêzên navdewletî û rêxistinên navdewletî yê ku karibin penabera vegerên. Meselen yê ku di kampa de dicivî îro, jiyan dike îro, wexta alîkarî ji wa kêm bibin yan xizmet ji wa kêm bibin ew neçar dibin ew vegerina bajarê xwe. Lê Wekî xizmet ew nake heta hebên û bajarê waye ku jê hatin heta halo xirabe ne û rewşa ewlehî tê de ne sasa ew nikarin vegerine wa bajarê xwe nake. Va hinek vegerhane meselen em ê em ê em ê nimûnekê dine hinek ji muedamiyê vegere yanî heke çend libek vegerhabin dibînin li wir rast e rewşek belkî Ew aramiya nisbî çêbûye. Belkî riyê çûn û hatinê neqeba wê û Şamê de vebûne û çêbûne lê dibistan wê çawa çêbin. Ji ber em vê dibêjin ew rewşa û ew pirsgirêkê ku penaber ji xaka xwe derketî, ji çûyî bajar nedî çi ji dervî Sûrî çi hundirî Sûrî. Belê kekê Îmad em diza ev ev rewş diyar e yanî eger ev her tişt bête dabînkirin ji bo xelkê waye bes Bêhtir pirs di vir de ew e gelo ev xelkê ku bi salan ji cih û warê xwe bi dûr ketine û cihê warê wan wêran bûye, heta ew tiştê ku tu dibêjî jî dabîn bibin gelo wê vegerin venegerin? Pirs ev e, ev xelkê ku li Qamişlo dimîne cihê wan li Qamişlo çawa ye? Yê ku li Qamişlo dimîne belkî di rewşeke ewlehî de baş jiyan dibin lê Tirsa we ya gelek ku ji vegerinê ji ber leşkeriyana çar e. Ji ber li vir ser we ser we na tabqandin li vê dekê. Ji ber wilo di vir de ji xwe re di ticaretê de, di aboriyê de, di kar de hinek ji we jiyan dibin. Vegerine wir wilo nîne. Ya diwa ino ev rewşa ewlehî ino vegerina rejîm wî wa bê leşkeriyê neçar an no gelek ji wan mitirsiyê we hene bê heta beşdar û heta demanek nebê em nikarin bi vî rengî vegerin. Belkî nêzîkbûneke rewşê qeba li vir de heye. Geleke ku li Qamişlo jiyan dibin, belkî ew pirsgirêkê wayê gelkî nakokiyê siyasî bi rejîmê re nînin. Ji ber nêzîkbûnek heye yê hindur de mayî ino nikarin zêde nakokiyê wilo tûj bi rejîmê re bikin. Hinek ji wa belkî karibin vegerin jî. Lê ji rewşa Ewlehî û rewşa xedemî belkî zehmetî zehmetîke gelekî mezin dibînin ku karibin vegerin. Ew dibêjin ev dimêne ser rêxistinê navdewletî yê ku va kempa bi xizmet û bi alîkariyê ku ew de ji me berdin em hingî karibin em hingî belkî neçar bin em vegerin. Baş e baş e ez biçim cem Dilşa Dilşa xanim Yanî Kekê Îmad behsa rewşeke navxweyî dike. Ev kesên bê şûnwar bûne di nava Sûriyê de. Îro li Ewropa jimareke mezin a penaberên Sûrî heye. Tu dibêjî ev pirsgirêk hinekî gewretir e dema ku em behsa Ewropa dikin û koçberbûn û penaberiya ku ji Sûriyê çûye Ewropa bi awakî giştî? Belê silav li we û li li mêvanên berêz û temaşevanan. Bi rastî pirsgirêkekî mezin e yanî pirsgirêkekî kûr û berfireh e. Pêwîst dike meriv ji gelek aliya de wê bixwîne û li ber bisekine. Meseleyê ê penaberên ku li Ewropa Hîna bêtir aloztir e mesela wan ji ê hundir. Yanî ê hundir wekî ku berêz Îmad Mûsa behs kir, karin her wextekê dilê wan bixwaze û şert û merc ji wan pêk bên herin şûna xwe, zêde dûr neketine ji ciyên xwe yê eslî. Bes evên ku ku yanî mesafetên dirêj qetandinin û ê ku hemû hemû îmkanatê xwe. Xistine mazadê boy ku bikaribin xwe bi eman bigihînin van welata û li van welata her tiştek yanî her tiştek tomarkirî ye. Her her tiştek bi sîstemekî tê kirin. Her welatek sîstema xwe cuda ye ji bo meselê penabera yanî wergirtina mesela penabera bi şêwazekî cuda lê meyze dike. Nimûne ez te bêjim mesela welatên ê ku herî zêdetir penaber xwe lê girtine Almanyayê, Swêde, Danîmarka û Nerwîce û welatên wekî wan ez dibêjim ê ê Ewropa yanî bi zêdetir û wek wê jî li Kanada û Amerîka gelek henin. Belê. Vana her yek û her welatek bi şeklekî dest davêje meselê. Dibe ku Dibe ku demên pêş de yanî hinek welat ê ku mesleheta wan bixwaze tîfaqekî çêkin bi dewleta Sûrî re û bi dema dewlet amade be yanî amadekariya xwe bide diyarkirin kî dî nîqaş li ser vê meselê tê kirin. Hinek tişt we dervayî dervayî daxwaziya penabera jî pêş keve bê guman demê pêş de ew e dema ku Ewên ku rewşa xwe ku ji bo parastinê tenê di qonaxa a a şer de yek ji cihê xwe derdikeve diçe welatekî din jê dibêjin penaberiya a bo parastina a a mirov yanî ewana dikarin demekî pêş de mecbûrî ku dewlet wan bêje vegerin ew dewleta ku lê dimînin wê birin Sûriya dema ku îtîfaqekî di navbera wan û Sûriya de bê çêkirin, rejîma Sûrî de bê Bes tu çêkirin. dibêjî niha ev îtîf ev reng îtîfaq nîne di navbêna Ewropa û Sûriyê yan jî di navbêna welatên Ewropî bi xwe bi xwe de û her wiha jî rewş ne diyar e, hîn rewş mijahî ye, ne wayê? Na hîna mije û hîna nîqaş tê de kirin. Yek ji wana mesela Almanya hatina Serokê Rûsya ji bo ku hinekî iqna bike dewletê ku Almanya ku hejmara herî mezin lê ye diyar e hîna negaştine îtîfaqê li gor ku me bihîst û heke hûn jî dibihîstin dê meselakî dirêj e bi rastî yan wê dirêj dike mesela. Belê baş e ez biçim aliyê kekê Barzan Îsa ji Herêma Kurdistana Iraqê. Kekê Barzan tu bi xwe 12 salan niwênerê penaberan bûyî li wê derê û tu jî tu bi xwe jî penaberî yanî ev ji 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 berî şerê Sûriyê de ye yanî dema em behsa 12 13 salan dikin ne tenê şerê Sûriyê tu ji berî wê demê de jî te te wek dibê penaberî dîtiye. Rewşa penaberan îro li kampa Dûmîz çawa ye û gelo yanî hîn îmkan hene yanî xelk behsa wê yekê dike li wê derê ku vegerin malên xwe, gundên xwe, bajarên xwe li bakurê Sûriyê? Spas kek xêrhatina we dikim û xêrhatina mêvanê te dikim. Bi rastî meseleta penaberiyê ji Rojavayê Kurdistanê ber bi Derveyî welat re yekemîn weke min da xuyakirin belkî gelek cih de jî pêlên koçberiyê ji 2004 ve dest pê kirin ber ber Başûrê Kurdistanê de. Niha heft kamp di Başûrê Kurdistanê de hene yanî di roleke gelkî belkî heta hedekî jî hûrne xerab têre derbas bin çîk dibin yanî dê meseleta henê de. Meseleta vegerê ez bawer im kesên hene weke hevala da xuya kirin û kesên hene belkî tu pirsgirêkên siyasî nebin ew ew metirsî ser jiyana wan nebê divegerin belkî rojana 20 heta heta 10 aîle divegere hene yanî bes pêl Ji alî dî ve jî hene bi wî rengî hene ew jî hene têne dêrê. Lê meseleta xelk dixwaze vegere ez bawer nakim ew aramî ew emniyeta ku ew xelkê henî pê bihisin va vegerina welatê xwe vegerina Ez bawer dikim Qamişlo Manatixê Kurdî. Mixabin kak Emad tiştek behs kir eno meseleta koçberî û mesela ew koçberên Ereb ku hatine Qamişlo û Dêrik û bajarên Kurdî herêma Kurdistana Sûriyê de û heta hedekî jî belkî hinek ji wan navegerin tişt nexweş dibînin lê ew pîvan gelo bi Kurdên Kurdistana Sûriyê tê kirin ew pîvanên ku xelkên ku ji derve lê hatin. Mesele gelkî gelkî aloz e. Meseletên nakokiyên siyasî di navbera her du meclisên Kurdî de meclisek jê bo xwe ferd kir emr waqe li ser vî miletê henê û zagon li ser hatine tebqandin ser vî miletê henê meseleta eskeriya neçar û meseletên. Va mesel tên ku kar tênin ji ber hingî xelk baz daye û çêbûye ber bi ber bi Başûrê Kurdistanê ve û ber bi Tirkiyê û ber bi Ewropa ve. Lê ji alîkî dî ve jî meclisa dî jî heta lawaz e, heta hedekî jî lawaz e di ber van penaberên hanê de. Belkî zêdeyî 300 heta 400 hezar insan di di li Başûrê Kurdistanê çêbûne. Kemîn Hêla herî mezin ku 2012 de dest pê kir. Erê egerê vê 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 penaberiyê çima? Dibêjin de mela Belê Welatên Kurdî Kekê Barzan bes na yanî bêtir ez dixwazim yanî evên ku tu dibêjî zehmet e vegerin baş e yanî ew venagerin bes ew li kampan dimînin yanî jiyana li kampan da ne jiyaneke hêsan e ne ne rojeke ne du roj in ev bi salan dirêj kiriye êdî ew xelk yanî newestiyaye naxwaze bi çi rengî be jî vegere mal û milkên xwe. Ez ê tiştekî ji te bêjim yanî weke min gotî min got zêdê 300 hezar insan vê diva hatine Kurdistanê û pêla mezin 2012 de hate danîn. Ne wextê ku ew erdî werê danîn û ew ew emanet vegerê û xelk bihesê ino kes naxwaze di bin ku jiyaneke dorpêçkirî de heta hedekî dorpêçkirî her tiştê tu ne serbestî weke got li welatê xwe yanî gelek pirsgirêkên wana hene yanî Tiştê me kar anîn niha li vê dê yanî ne li gor pêdiviya wa penaberên ku ku hêvî jê dikirin yan miseltan Ewropa. Wedayê Kurdistanê ku Başûrê Kurdistanê cuda ye ji wedayê Ewropa. Li gor nakokiyên ku têne derbas Mişkilên ku tê de têne avakirin ew xwe ber bi ku ve. Lê ev penaberê hene jî di nav dimnê van van meşakilên ku ku herêmî hene lê ew jî di nav van kampa de dijîn bi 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 qewanîna bi sîstemna têne çêkirin têne dijîn di vê dê de ew jî dixwazin vegerin na na milet tev vegerê dixwaze vegerê ji warê xwe malê xwe welatê xwe lê Gelo ev erdî hatiye danîn heta ku ku ev kesê henê vegerin? Ji xwe pirs ev e di vir de. Her tiştî Kekê Berzan. Xwe vegerin. Berê berê nerîna te gihîşt pirs di vir de ye gelo ev jîngeh hatiye amadekirin ji bo vegera vî xelkî? Em ê berdewam bin di vê gotûbêja xwe de lê piştî vê birêkê em ê dîsa berdewam bikin. Bînerê hêja piştî vê navbirê em vedigerin. Belê em bijarên vegera penaber û koçberên Sûrî gotûbêj dikin. Kekê Îmad tu li Qamişlo te behsa rewşa navxweyî ya bi awakî giştî ya Sûrî kir û te behsa hin garantiyan kir ku divê hikûmeta Sûriyê dabîn bike ji bo ev xelkê bêşûn û war bûyî di nava Sûriyê de vegerin. Baş e îro hindek kes bêşûn û war bûne li gor rêkeftinên siyasî di navbera welatên derve de yanî destê hikûmeta Sûriyê jî tê de nîne. Wek nimûne ev kesên ku ji Xûta bi çûne bi aliyê Cerablus û Efrînê de, wer kesên ku ji Humsê çûne aliyê Idlibê, yanî evana yan ji Helebê çûne aliyê Idlibê, evana ne bi destê xwe çûne, ne bi şûnwar bûne û hikûmet dikarê wan vegirine, destên navnetewî tê de hene, vegera van çawa mumkîn e binerîna te? Ez ji ewle dibêjim no bang xweş e. Ev banga ku Rûsya û rejîm di bakê alemê no ka vegerin û ke eno tişek nebûwe xweş e. Bes ew garantiya didê an nadê ku xelkê ku çûyî vegerê. Ew ê ku birine Efrînê û Cerablus û Wanakê jî ev nakokîne siyasî û eskerî di neqeba û rejîmê de hebûn xelk Yanî yê leşker tevlû xîzanên xwe birine wadeke. Lê vegerandina wan jî talîkê dimêne di tewafuqeke dewlî de. Ji ber ez leh dibînim ev di vê fetra hanakê de çima bang çêbû û li wed'ê dewletê derdora Sûrî em dimeyzênin em bê em bê tewafuqek heye nav dewleta ku ku miletê Sûrî hineka jê vegerîn. Belkî em naxwaz em nabêjin karin hemû ka vegerîn. Lê hineka vegerin hineka bi neçariya xwe jî vegerin. Ji ber ti demaat nînin û ti cîngeh jêr çênebû ku vegerin. Lê meselen lê mezin li dewletê dordora Sûrî mezin e. Turkî, Libnan, Urdun û gelek û Iraq. Xenqa rewşa aborî ye ku ketine tê de dihêlê ku hikûmetê va dera dixtekê ser penabera bikin. Nexweşiyê xwe yê aborî hemûkî bavêjin ser penabera bê ew sûncê wa ye da wa vegerên na bi sebebekî ew yekî ew duwa wa vegerên na Sûrî. Heta çi heta çi wextî Heta çi demê rejîmê ew afwan rêxistinê mirovî wê alîkar bin bi bi tewafûqa dewlî re û ser alemê qut dikin alîkariyê ev dimêne ser wan nakê. Tişta ku îro tê xuyakirin ev rêxistinê navdewletî alîkar in pey re. Yanî van geleka car bînin alîkarî ji gelek kempê nav dewletê derdora Sûrî qut kirine ku vegerin. Bi nisbet ji ev ev Texîra demografiya ku çêbûyî ev rejîm belkî tewafiqa wê ya no no vayê ku muaridê xwe vayê ku opozisyona Sûrî çi dikin ev va dûrî xwe kê ev birine dereke dî derê ku lê birin birine xeta hidûdî neqeba xwe û Tirka de ew belkî tewafiq neqeba we û Tirka de jî heye ino herêma ku Kurd tê de jiyan dibûn nisbek Ereba jê re zêde bikê. Da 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 ev ev nakokiyê siraê irqî û Belê. Baş e keke Îmad, eger wa bê, eger wa bê tu tu dibêjî destê yanî bêtir bi girêdayê bi rêkeftineke navnetewî ve eger wa bê yanî tu dibêjî ev banga hikûmeta Sûriyê tiştekî bêwate ye û tiştekî pêk nayîne ji ber em dibînin tiştek li ser erdê dibêjî yanî em zanin bi hezaran penaber ji Libnanê vedigerin Sûriyê yanî ev bang Bandora xwe li ser penaberan çawa ye? Kekê Salih, ne derketina penabera bi destê wa bû û ne vegerana wa jî bi destê wa ye. Lê weke te gotî bankeke bêwate ye, lê ew dibêjin bi şeklekî normal, tebîî, ku alem yanî dera ku dera ku azad ew dera ku no rejîm stê xwe dêne serê, dibêje yanî rojane wê çawa çêbê yanî tiştekî tiştekî normal e ino rojane wê xelkek yek do yanî bi liba wê vegerine wa dike wê rewşek çêbê lê ew rewş heriya tora ev ê ev ê muaridê nîzamê karin lê vegerin an no ev nakokiyê siyasî hê çareser nebûne hê rejîmeke ji xûnê ji xûnê derketiye ew ji xûnê ew derst bi xûnê ew derstandina Em ti cara bi rengekî mirovayî bi rengekî baş teamulê bi xelkê ku vegerin re jî nake. Lê ew li cihê ku vegerin jî neçar in, banga wa bê wate ya. Ew dixwazin gorî sîstema ku rejîm û Rûsya jê re dixebtin plan dikin bi wê sîstemê tenê xelk vegerê ne bi sîstemeke rêkeftin. Dewletî ku ku Baş e, herhal ev daxwaza hikûmeta Sûriyeyê ka ev welatên derdorê çi dibêjin yan welatên civaka navnetewî çi dibêje? Dilşa Xan, Kekê Îmad behsa wê yekê kir û her diyar e jî yanî ev divê rêkeftineke navnetewî hebe û te jî ev anî ziman ez bawer im. Ev rêkeftina navnetewî li ser asta siyasî ya çareserkirina krîza Sûriyeyê hîn nebûye heta ku Rêkeftinek çêbe ji bo vegera we ye, ji ber nûavakirina Sûriyê nebûye. Yanî gelek tişt nebûne. Tu dibêjî ev bangên vegerê ku çi ji aliyê rejîmê de bin yan jî çi ji aliyê Rûsya de bin, bang ne pir berî dema xwe ne, yanî hîn wext nehatiye ji vê yekê re? Yanî bêguman bo wan Bo bo polotîka wan di wexta xwe de ye ji bo ku dixwazin rûyê xwe beramberî dewletên cîhanî bidin diyarkirin ku yan rûyê xwe spî bikin, bêjin ku vayê em amade nin û yanî şer'iyetê bide bide wê sîstemê. Rûsya vê dike û Sûriya jî bi xwe wa dike. Bes yanî pirsgirêka herî mezin di wê de ye ku ku Yanî ev mesela hevahengiya a netewî û taybet dema mesele tê ser nerîna nerîna yanî neteweyên yekbûyî wekî rêxistinekî ku berpirs e di ber vê meselê de û nerîna wê tê xwestin ka ev di wexta xwe de ye yan na. Em dibînin ku na dibêjin na û bi rastî rastî jî wa ye ji ber ku ew dixwazin Berî her tiştekî hevahengiyeke siyasî navxweyî di hundirê Sûriya de bê çêkirin, êdî asayîş vegere heta radeyekê, binçîneyên ên ên jiyanê çêbibin li wê derê ku însan vegerin nav welatê xwe. Eger vana nebin wê çawa bişînin? Dilê dewleta dixwaze ez te re bêjim. Belê Dilşa te te behsa wê yekê kir ku ne divê Neteweyên Yekgirtî yanî di çarçoweya Neteweyên Yekgirtî de bê û em dizanîn jî Neteweyên Yekgirtî gotî hîn hîn rewşeke metirsîdar li Sûriyê heye û nikarin penaber bi vê bi bi li gor banga rejîma Sûriyê vegerin. Gelo ev welatên Ewropî û te behsa Almanya û Swêdê kir Almanya wekû nimûne ku jimareke mezin a penabera werdigire. Di rojan berê jî Serokê Rûsya Vladimir Putin li gel Angela Merkel li Berlînê bû. Gelo wê behsa wê yekê bibe ku di bin maseyê re li derveyî Neteweyên Yekgirtî rêkeftinan li gel welatên Ewropî wek Almanya bikin ku van penaberan bi rengekî ji rengan vegerînin Sûriyê? Tu dibêjî ev tiştekî mumkîn e? Yanî wê wê hinek dewlet dibe ku bi vî şeklî bifikirin. Çima dextekî gelekî navxweyî li ser ew desthilatdariyên niha hene. Niha li Swêdê meha dahatî hilbijardin hene. Gelekî yanî pêşbirkiyekî gelekî mezin di navbera ew partiyên ên şabewî ên ên ça bêjim netewperest Gelekî li pêş dikevin li Ewropa, li Elmanya jî her wisa hûn dizanin gelekî daxt li ser ew partiya a Merkel dikin ku polîtîka xwe biguherîne beramberî hatin û yan jî mana penaberan li welatê wan. Bi rastî em niha li nav qeleqekî gelekî mezin de ne ê ku li welatê Swêd jiyan dikin û hemû welatê Ewropa ji ber ku em dizanin dîrok jî wiha îsbat kiriye ger diyardeyekî li pêş dikeve li her welatekî Ewropa Bi hevdu ve girêdayîn û pêş dikeve li welatê din jî. Lewma li hevdu karîger dikin. Yanî tirsekî gelekî mezin heye ku hinek welat di binî re dervayî Netewên Yekgirtî hinekî pêwendiya çê bikin bi dewleta Sûrî re û navbêna xwe xweş bikin û bixwazin rojeke ji roja bi dax van penabera vegerînin. Wexta wexta bingeha wan pûç bikin yanî li welatê xwe hîç alîkariya ji wan re pêşkêş nekin bêguman wê van xelkan nebe çav bin wê vegerin. Bi her hal yanî. Belê ev xal zelal bû. Kek Barzan em behsa siyaseta welatên herêmî bikin di derbarê vegera van penaberan de. Îro li Herêma Kurdistana Iraqê, Herêma Kurdistana Iraqê beşeke ji Iraqê, Iraq renge siyasetek hebe ku van penaberan vegerîne. Me dît çawa Libnan wek dibê acizbûna xwe anî ziman ku dibê Neteweyên Yekgirtî alîkariya we bike ji bo vegerê vayê bi hezaran xelk ji Libnanê vedigerin. Tu dibêjî renge Iraq jî tiştekî wiha bike û piştra Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî pêgir be bi biryara Iraqê û vegera van penaberan bo Sûriyê? Gelekî girîng e vê meselê anî. Ji ber ku îqlîmê Kurdistanê Bi rastî nakokî wê ne heta bi hikûmeta Iraqî re lê veger gelekî mezin ser heye îro li aliyên ba penaberê hemê de yanî tevî penaberên Iraqê ji aliyê Mûsil û Şigal û van menatiqê hemê hatin piştî vî şerê ku hata rûdan li aliyên piştî şazdehên Oktoberê bide. Lê gelo hikûmeta Kurdistanê pêwendiyê nav vî rengî heta çi hedî ne? Berî berî demekê konsulusên konsulusê Sûrî hate Hewlêr û bi şêweyekî diplomasî bi danûstandin bi desthilatdara Erbîlê re kir yan hikûmeta Kurdistanê re kir. Gelo Belkî dext tê kirin heta niha jî yanî mesela dextin hene di alîna re ji aliyên serva penaberê henê bi şêweyî em nema zanin lê ev xelk henê wê vegerê wextê ku bêyar bibe wê vegere ji ber ku şeş heft sal yanî ez ez nabêjim 12 û 14 sal ev ê şeş heft sal gelek zerf û merca derbas bûn lê behoye yanî gelek jê Beskî mamosta Dilşad xweşik bê bi vê meseleyê zanê. Bi hezaran kes ji Başûrê Kurdistanê tevlî hinek îmkanat û derfet derfetê jiyanê baştir bûn li meselka Urdun û yan Tirkiyê yan li Libnanê jî li vê Kurdistanê lê bêçar man û berê xwe dane bi Ewropa da yanî yanî ji Kurdistanê jî çûn. Ez bêjim me de yanî min got rojane belkî 15 heta 20 malbat yanî ji her heft Kampa diçin yanî Berê vedigerin ew jî ji rewşeke neçarî ye ne jî di çarçoweya proseyeke giştî de ye. Herhal me dixwest em hîn jî gotûbêj bikin ez dawa lêborînê dikim bernama me bi dawî tê ez spasiya we dikim. Barzan Îsa niwênerê berê penaberên Sûrî yan jî Kurd li Herêma Kurdistana Iraqê tu ji Dihok bi me re bûyî, Dilşa Yûsif nivîskar û rojnamevan tu ji Swêd bi me re bûyî û Îmad Yûsif çalakvan tu ji Qamişlo bi me re bûyî. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bîner hêja li vir em digihin dawiya dema bernama xwe ta cara bê ez Salah Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.